هجمارا 11 روزنامه رێباز کۆژ ئالی رێخستنا ڕۆژ یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا و تێبەرهەفکردن دەرکەتیە و گەشتیە بەردەستێ خوێنەران تێدا گەلک مژارên leşkerî سیاسî çand civakî û hejmara gotar û babetên din girêdayî bi şehîd û birîndaran hatine gengeşekirin. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotina destpêkê ya nivîskar Gazî Mihemed Qasim dibin sernavê du rengê xıyanetê hene û gotareka nivîskarê Kurd Ekrem Melle dibin sernavê بهورî û eqîdeya şer serkirdeyê wefadar cihê xwe digirin. Pêşmerge rûbirûbûna terorê de pêşmerge kîne bi pênûsan vîskar Mehdî Mihemed Saleh herwiha ji siyasetê re xelkên wê hene bi pênûsan vîskar Fêsal Eyo sernavên du gotaran e ku di rûpela di duan de cihê xwe digirin. Rûpela sisiyan ji rojnameyê ji karûbarên herêmî û navdewletî re hatiye dabaşkirin. Têde gotareka nivîskar Rodî Murad bi navê krîzên cîhanî bombeyên amedekirî ne. Di nêzik de eger heye biteqin cihê xwe girtiye. Di rûpela çaran ya rojnameyê de gotareka nivîskar Çavşîno bi navê şoreşa gul û çekan serbar yeke din behsa jiyan û xebata pêşewa Qazî Muhemed dike bi pênûsa Salah Seîd hatiye amadekirin hatine belavkirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji zimanê Kurdî û helbestê re hatiye destnîşankirin û du helbest bi navê Dîk û Deng ji neh senfoniyên Beethoven min ev hilbijart ji her yek ji nivîskar Akif Osman û Cewher Fettah cihê xwe digirin. Rûpela şeşan ya hejmara 11 ji rojnameya Rêbaz ji wê jew perwerde û mijarên civakî re hatine dabaşkirin. Têde du gotar bi navê derencamên ramanên civakî bi pênûsa Mehmûd Fewaz Xelîl serbarî gotareka nivîskar Ehmed Tahir bi navê Ziman Pêgeha Gelan e cihê xwe digirin. Rûpela heftan ji rojnameyê ji babetên werzişî tenduristî re hatine dabaşkirin. Têde Dr. Fadil İsmaîl behsa nexweşiya Kuzazê dike. Di rûpela heştan û ya dawiyê de kurwê duweme ji rojnameyê ji birîndar û şehîdên leşkerê roj re hatiye dabaşkirin. Di vê hejmarê de behsa pêşmergeyê birîndar Şivan Hacî Şêxî û nasnameya wî hatiye kirin. Serbarî kurta jiyana şehîdê pêşmergeyê roj Ramadan Fêsal Hisî têda hatine belavkirin û gotareke şehîd Hisî ku dibêje ev xaka pîroz ku ji xwîna şehîdan vexwariye dê rojekê bi pêşkeva û destkeftinan bi dest bixe cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz mihane ye, leşkerî, siyasî û civakî ye ji aliyê rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Alî Umar Rojbaş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin deme we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3